Di felsefeyê de tekiliya spehîtî, xweşî, heqîqet û gewremendî ye. Piskirêka tekiliya spehîtî û xweşî ye. Hinek feraset û ekolên hunerî têgeha spehî û xweşê wekî ev dibînin. Ji vê nêrînê re hedonîzma estêtîk, an jî em bibêjin coşî parêziya estêtîk tê gotin. Li gor vê nêrînê spehî ew tiştek û xweş e û xweşî dide mirovan. Lêbelê hemû tiştên xweş em dizanin ku ne spehî ne. Di vê babetê de Kant têgeha spehî û xweşî ji hev cuda dike û cihêreng dibîne. Kant dibêje, xweşdîtin astekê şexsî îfade dike. Lêbelê spehî ji şexsîtiyê xwe rizgar dike û ber bi ecbandinekê hevpar ve diqeside. Di do tekiliya piskirêka tekiliya spehîtî û heqîqetê. Têgeha heqîqetê li dervê heqîqeta mantıkî di watê heqîqeta metafîzîkî de ye. Rastiya bûyerî, rastiya pêşniyariyan nîşan dide. Rastiya metafîzîkî jî bi têgihiştina cevhera heyînê re tekil dere. Li gor nêrîna Platon, spehîtî û rastî heman tiştin. Li gor nêrîna Plotinos û Hegel jî spehîtî û rastî heman tiştin. Lêbelê Kant wan du têgihan ji hev cuda dike. Li gor nêrîna Kant jî heqîqet nirxekî mantıkî û zanistiyê û aîdê qada zanistê ye. Spehî jî nirxekî sehekiyê û aîdê qada ciwannasiyê ye. Sisê piskirêka tekiliya spehîtî û başî ye. Li gor Platon spehî û baş heman tiştin. Spehî baş e û baş jî spehî ye. Çavkaniya her duan jî îdea ye, baş e ku ew jî li gerdûna îdeaya ye. Nivîskarê Rûs Lev Tolstoy jî romanekî ku dişibe vê romanê dipejirîne û dibêje hunera ku ehlaqê me xurt û geş neke ew netu huner e. Li gor dijberên vê romanê jî divê ehlaq bikeve bin xizmeta hunerê û ji bo spehîtiyê heke pêwîst be divê ehlaq jî feda bibe. Kant têgeha spehî û baş ji hev cuda dike û maneyên cihê li wan bar dike. Loma gotiye spehî nirxekî estêtîkiyê û tekiliya wê bi hestên me re heye. Baş jî nirxekî ehlaqiyê û tekiliya wê bi tevgerên me re heye. Çar tekiliya spehîtî û gewremendî. Gewremend an jî em bibêjin bers, bilind ji wekî spehîtiyê têgihekî ciwannasiyê ye. Aristoteles gewremendî û spehîtiyê ji hev cuda dike. Li gor nêrîna Aristoteles çiyayên bilind gewrenin û meriv dikare wan bi têgeha spehî û meriv nikare wan bi têgeha spehî biosvîne. Loma gotiye tekiliya spehîtiyê bi objektê re heye û datbariyên sînordar û kifş îfade dike. Li cem a spehî rekûpekî, hevgirî û aheng heye. Bi têgeha bers re jî bêsînortiyekê ku ji sînoran derbas dibe û bêdavîtiyek tê vegotin. Filozofekî din ê ku têgeha gewre û spehîtiyê ji hev cuda kiriye dîsa Immanuel Kant e.